Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ji Sûretê Alî Îmran ayet 195. Ayeta beriya wê di behsa çi de bû? Behsa ulul elbaba kir. Wê ji ulul elbab kî ne? Ew ê ku dua dikin bi ya Rabbî Te van tişta te beredayî çê nekirine ev erd û asîman. Ya Rabbî ê ku tu wî têxê cehnemê de te wî rezîl û riswa kiriya. Û ya Rabbî me hesa gazîvanekî kir ku dawa xelkê dikire bal îmanê ve, digot îmanê bi Rabbê xwe bênin, me jî îman aniya. Ya Rabbî gunhê me efû bike, gunhê me jê bibe û me bi qencare bimrêne. Ya Rabbî ew wê ceneta ku te li ser zimanê Resûlê xwe te ji me re wade kiriya, roja qiyametê ya Rabbî tu wê sozê ji me re bêne cih. Ev dua ji xwe re dikin. Ulul elbab van duaya ji xwe re dikin. Xwedî aqil. Ê xweyî aqil, aqilmend van duaya ji xwe re dikin û ji xwe me got aqilmend ew ê got xulqêta erd û asîmana de û di guhertina şev û rojê de difikirin û ji wan re ayet hene. Erê. Piştî.